Salane di werzê sarmayê de demjimêrên kehreba niştîmanî li Herêma Kurdistanê têne xwarê. Hevwelatiyên Dihukê jî gazindeya ji xirabiya rewşa kehrebê dikin û dibêjin sîstemê smart meter ku taze hatiye danan hîç guherînek peyda nekiriye. Berova jî kiriya kehrebê zêde bûye. Ev pêwerê nû ke hatiye deynan, çi gorankarî neyê xistiye rêja karebê ku berev zêdebûnê bît an rêja başbûnê bit, kareb berev baştirbûnê çûbit. Nexêr, her wekî xwe yo kêmtir jî ya lê hatî. Yanî ev e jî newhekê gendeliyê tê de hatiye kirin. Ev pêwerê hatiye danan ser xelkî tête hesabkirin. Bihayê karebê yê zêde kirî li ser xelkî. Serpêçî berdewam in heta nûke jî. Desthelatê desthelata wan nîne. Cihê daxê yanî heta nike hindek dêne ser televîzyona yan hindek sosyal û ev diya kare berev baştir e yan boçî hîn gelek kare bi dimezêxin yan hîn siplêta hildikin yan hîn axir heke gaz nebit zivistanê tu gazê hikmet tu dabîn nekeyî bo hewlatiya xwe. Ekî dê penayê bete bo siplêtê bo tiştê sopa karebê ev tiştê tenê de yanî pitir pêdivî karebê bit. Ez dibînim xirabtir e baştir nîne rastê. Yanî çi xizmet nekiriye va vê va sindoqê teyeta nedanan. Rêveberê Kehreba Dihukê jî dibêjit, Ta niha 60 sedê ji projeyê Smart Meter cêbecê bûye û em şiyayne rêja ji destdana kehrebê ji 45 sedê bo 34 sedê kêm keyn. Her wisa dibêjit, Niha 625 mîgawatên kehrebê digihne ber destê me ku ev e jî bi tenê nîva pêtiviya xelkê me dabîn diket. Danana sîstemê Smart Meter nike li her çar li Kurdistanê bi cih cihê tê bi ku ji me nêzîkî 250 milyon dolar e. Nike li Duhokê geşte rêja 60 sedê hatine dan danan. Me teqrîben 384 hezar mişterekê tên 220 hezar me danay bi wana. Mifay me ji vê sistemê dîtiye tanoke rastandina serpêçiya ser toret niştiman. Xesareteke herebe hate berze bû ji rêja 45 sedê hatiye teqrîben 34 sedê. Helbet hatina werzê zivistanê ji êkî ya 11 heta vega dinya sar bû. Daxwaza hewlatiya serkeherebê ya zêde bû çimkî sotemenî nîne. Hem ya mecbûr e di hîtere helke, di hemamê helke, di sopê helketin. Daxwaza hewlatiya li piştî heyvazdihtanoke ji 1300 heta 1450 megawatt û ew bi areja bo me têt nêzîkî muedel heta noke 625 mega bi me têtin. Em şiyan li vê li vê heyve heyva 12 ta dihî nêzîkî 13 saet û ribek meydayne hewlatiya. Kehreb kêşeyeka kevn e li Herêma Kurdistanê û ta niha jî çareser nebûye û li werzên germa û sarmayê demjimêrên pêdana kehreba niştîmanî têne xwarê. Sererê wê çendê ku sîstemê Smart Meter di qonaxên dumahiyên cibecêkirinê de ye, lê ta niha ji muwelîdên ehlî hevbeşekê serekiyê hikûmeta herêmê ne ji bo dabînkirina kehrebê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam. Dihuk.